Ez benî merheba ji we re. Berê we çi kar dikir, hûn niho çi mijûl in, jiyana we ya rojane çawa derbas dibe, kerem kin ez benî. Hûn xêr hatin, ez ê bêjim we hîn xêr hatin, ser çav hatin. Herhalde tu ji min dixwazî ez xwe bidim naskirin. Ne tu dixwazî. Belê ez benî. Navê min Abdurrahîm e. Ez Cizîrê me. Behmûrî me yanî Cizîrî me. Min Cizîrê melatî kiriye heta 10 sala. Piştî hingê min 25 sala miftîtî kiriye cor be cor bajarên cuda cuda. 2016 de ez xane neşîn bûm hatim Cizîrê. û min nexwest ku ez li kunçkê de rûnim wek emekliya bêjim gelo xwedekî zemanê min wê çawa derbas bibe. Min medreseyek vekir û hinek hevalên min hene muderris. Em wê medresa xwe de dimînin. Rojane em tê de ne heta êvarî em jê dernakevin. Karên me hebe, xebatên me hebe em diçin û tên. Ama em dewamî zemanê me medresa me derbas dibe. Bi wê nuqtê de zemanê me têra me jî nakin. Yani ew nexweşiya ku yê xanenişîn tê de ne, elhamdülillah em ne tê de ne. Kar û xebat di vê zemanê hindik de min xwest ku ez piçkî xizmeta zimanê xwe bikim, çand û hunera xwe bikim. Di vê nuqtê de hinek hinek xebat min çêkirin. Mesela yek dîwana Mewlana Xalidê Şehrezorî ew dîwan Farsî ye ev. Ez benî ev eser û berhemê hewa bi xwe ne. Berhemên we ne belê. Farsî ye. Hundirê çar qesîde hene. Heft tercihê bend tê de ne. Du munacat in, heştî xezel in. Hinek muqata ne û hinek velhasil dîwanek berhemek mezin e. Ev hemî ji Farsî min wergerandiye Kurdî. Belê. Ama nazm, yani nazma şeirê bi xwe ez pê nelehîstime. Evî Farsî gotiye min jî eynî tişt Kurdî aniye wicûdê. Û niha niha çap kiriye destê me de heye. Dîwana Îmamê Şafiî heye, ev di nêm mela de tê naskirin. Ew dîwan jî dîsa bi Kurdî û bi nazm bi Kurdî û bi nazm. Belê. Ev dîwan jî me qedandiye elhamdulillah ber destê me ye. Ev qesîdeya Birde di wesfê pêxemberê me de herî herî tişta balkêş ev e yek jî. Mela Mehmûd Bîlge miftiyê me yê kevn yê pêşiya me. Ewî benda yekî benda yekî wergerandiye bi ser stîla wî qismê mayî min jî dewam kiriye û qedandiye. Ya Mela Mehmûd jî min daniye serî de me dest pê nekiriye. Ev jî çap kiriye û ev jî hazir e cem me heye. Hocam ev Lüccetul Esrara Mewlana Celal Abdurrahman Camî ye. Xwediyê camiye ku medresa de tê xwendin. Belê. Farisî ye. Sed beytin. Sed beytin Farisî ne. Mela Abdurrahman Camî di vê ve navberê de ez bibêjim Kurd e. Em ya îsbat kiriye ku Kurd Kitêba ku ew bi xwe tê de dibêje ez Kurd im li ba min mewcûd e, heçî kesê bixwaze ez ê bidimê. Ev jî dîsa min bi nazim. Ev ya Seyda ye, di binî de min jî eynî nazim nivîsiye û paşê jî hinek çîrove min di binî de daniye. Ev jî mewcûd e, destê me de çap kiriye. Elhamdulillah di vî zemanê nêzîk de ev feraid hiqûqê Îslamê. Min bi xetê latînî ji mînhaca Îmamê Newewî bi şibak û tablo û gelek. Ket pê ve xebat pê ve kir heman dayê. Min qedan xilas kir me ev çap kirî ev ên tu dibînî ew in hêja mal de ne. Bele. Feqet melayê me îtiraz kirin got çima ne bi tîpê erebî ne. Ê min got eger hûn xwenda ne hûn ê bixwînîn ez ê ser xatirê we wergerînim erebî. Vêca me eynî kitab, eynî berhem bi tîpê erebî niha destê me de ew jî mewcûd in. Yanî kesayetek Cizîrî sponsoriya wê kir, hezar lif me çap kirin û em belaş didin. Bê pere jî didin hema yeter kî hevalê me bixwînin û însanê me bê bixwînin. Xwedê di vê navberê de ev e û berhemekî dî jî va roja înşallah naçe 15 rojî wê destê me de be. Ew jî dîwan e. Dîwanek min ha ev murettebe dîwana Dîwana we bi xwe ye ez benî min. Murettebe tertîbliye gorî herfê hecayê ne. Kurdî ye. Kurdî ye. Belê. Eynî heman demê de bi erûda. Belê ev teksta wê ye. Belê ne ne ew wê ye yanî ne bi serbest e bi erûd min nivîsiye. Di vê de 133 qesîde hene. Dîwanek dî min jî hazir kiriye feqet em hin benda vê ne. Me got bila ev derkeve şapê derkeve ê min hêje înşallah. Yanî ji bilî vê dîwanê dîwanek din jî heye. Feqet ew hê muhtacê temîratê ye piçkî. Belê ez belê. Û ev min xwedê em vê dikin, em medresê dironin. Wekî dî em dîwana Melayê Cizîrî ve hepkê zemanê me dibûre. Ez benî ser Melayê Cizîrî hûn hin xebat dikin heçku. Xwedê xebata ser Melayê Cizîrî em Em dixwazin ku em wî fêm bikin. Em dixwînin, heval in bê em dersê tev de dixwînin. Wekî dî jî rojê carkî heftiyê carkî em diçin Nêrgiz FM'ê li wê dê dersik me heye em dixwînin. Û înşallah hinek heval dixwazin ku em biçin medreseya sor heftiyê carkê li wir jî me niyet e ku em wê dersê jî bidomînin. İnşallah em hinek insan jî dawet dikin bila bên seyr bikin ka em çawa nîn, em çi dibêjîn an kêmayê me çi ne û zêdayê me çi ne û em bibîn hevalê hevdu. Çimkî mela nasnameya me ye. Lazim e em mela binasîn û bizanîn. Yani mela ez dixwazim helbestek min ser mela çêkiye dawiya Axaftina min û te de ez wê jî bibêjim misada te hebe. Estağfirullah ezbenî kerem ki. Me got mela nasnameya me ye yanî em çiqas derheqê melê de bixebitin û em deynê xwe nika eda bikin û nika bidin. Eqalîm tev muşerref bûn ji erdê ta semawata. Mefaîlun, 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 mefaîlun. Cizîr yekser munewwer bû bi teşrîfa nûrîn zata. Rewan bêjî tepiş êxist bi vê lehna xwe ya şêrî. Bi pîşkarî hunermendî di rêsî cumle lugata. Tu yî rêber ji bo vînê li paytexta evîndara xerîq in ew li deryayê dema nêrîn îbarata. Tu yî ustadê helbestê di vî warî serefrazî, tu yî mîmarê helwestê dişopînî kemalata. Te danî sofreya şerê li Burca Xan Şeref îro te baskê Bi baskê xwe wekî bazî dikî seyda semawatan. Di baxê gul firoşan de dilorînî wekî bilbil terûnî kir hemû alem zeraqê daye mirata. Dikin şanaziyê îro bi saya şairê namdar ji lew daîm te bîr tînin şevê qedrê û xêrata. Bi dil şa bin eya seyda binêrin hûn li mêvana selam anî ji her alî bi feyda Nîl û Furata. Ji yenbo'a heyatê lew te can dabû hemû canan nekin mehrûm ji dîdarê dema feyz û keramata. Bi her awaz û her dengî ev e îro me Newroz e, nehêlin be hûrî mehrûm ji eltaf û înayata. Ev jî hest û duyguyê min li hemberî Seydayê Cizîrî. Beşa rozî bez bin. Înşallah em bi melayê xwe ve mijûl bibin çimkî em bi wî tê naskirin. Mela rûmeta me ye, mela hebûna Cizîrê ye, mela tarîxkê ji dema xwe û welê yek carê zindî tîne tîne di dema me. Lazim e em vê eleqa henê xurt bihêlîn. Şîrazî dibêjit ne her ne her diraq tehemmil kunet cefayê xezan. Bêje her dar cefaya mewsimê payîzê nikar ragir. Lazim e rayê wê darê kûr bi di erdê de be heta bikare li ber bayê payîzê bisekine. Em jî çi qeder klasîkê xwe ve va kesayetên xwe yê bi rûmet ve girêdayî bin, ew qeder em ê bikarin li ber bayê firtuneya xwe bigirîn û xwe ragirîn. Û tiştê ez dikarim bibêjim ev e, bimînin xêr û xweşiyê de.